Da ku em bêhtir ronahiyê bixine ser kêşeya avê de li bajarê Hesekê, berê xwe bidime cem nûçegihanê Erkê Dara Ebdo ku niha bi awayekî rasterast bi min re ye. Dara, dem baş. Rewşa avê li cem we bi çi rengî ye? Her çend roje av tê ser taxekê? Belê. Ta her çend roje tu neçar dibî welatî ku tankerek av bikirî? Belê, spas Zinar, ji xwe ev ev îro 16 roj qediyayê av bi carekê li ser bajarê Hesekê qut bûye ji dezgeha Elo. Xelk bi rastî yanî tedbîra wan çawa yê bêhtirîn li ser stêrê ê ku bi kirînê ava ku kirînê ew jî her 1000 lîtir 1000 lîtir bi 7000 lîreyê Sûrî tê firotin. Pirsgirêk pirsgirêka mezin tevî ku 7000 lîreyê Sûrî tê firotin bi rastî bi dest xelkê nakeve ji ber hêjmara stêra gelekî hindik e ku karibin yanî xizmeta bajarekî bikin. Yek carna yek carna em bibêjin yanî em bibêjin rêxistinên sivîl yên biçûk ew jî alîkariyê dikin yan hinekî xwedî xêr yanî bi rengekî avê digerînin li ser bajar lê bêhtirîn ez dikarim bêjim dezgeha ku bêhtirîn avê li bajarê Hesekê digerîne weke xêrxwazî heyva sor ya Sûrî ew digerîne ew jî bi rengekî li her taxa xezanê wê hene van xezana rojane dadigirî ji xwe xelkê bi bîdona û bi satila ji xwe re dikişînin. Ev jî zinar yanî haletek îsafî ye rastî yanî pirsgirêka avê yanî krîza avê çareser nake. Her wiha yanî bîr jî hene li taxa gelek bîr jî hene lê ev ava Hesekê bi giştî bi rastî nayê vexwarin. Her wiha yanî nisbat kilsê tê de heyî, şorbûn tê de heyî. Heta ku bi şûştina em bibêjin hindira bilata bilatê hindira jî wan wan jî xera dike. Bi rastî yanî yanî ava Hesekê a bîra ji tiştekî re nabe zinar. Baş e dara niha yanî dema ku av niha tu bijî demeke dirêj e ji wîstgeha Elok hatiye birîn. Baş e rojê çend yanî çend rojan av tê ser taxekê yanî dibe sira taxekê. Tanker niha hûn malbatek di vê germa havînê de bike taybetî ku kondîş pê dikevin pêwîstî gelek bi avê dibê. Her çend roje malbat pêwîstiya ye bi ava ku tankera sîtêra dagirê. Ew her sîtêrek çiqasî tê kirîn, ça zehmetî tê de dibînê heta ku av tê kirîn, eger tu ser va hûrgulîyan rawestê dare. Yanî yanî xelk bêhtirîn ana ji xwe wextêk dezgeha Elok li dar bû bi rastî yanî dikarim bêjim enefak tenê dişixulî, medexak tenê bi kar tanîn ew jî ji ji 17 roja heya 20 roja nuh dora taxekê dihat. Anha xelk çawa dikin yanî gava dema demê ku xezanê wan li ser xanî vala dibin ji xwe pay stêra dikevin stêrê avê dikevin ku ji xwe re bikirin. Nisbetî em bibêjin yanî wek te axivî yani mikeyîfê avê bi rastî rojane her mikeyîfek bermîlek av xera dike. Ev jî gelkî zor yanî yanî hêjmarek pir ji xelkê re bi rastî di vê germa havînê de ji ber mesela kêmbûna avê mukeyîf avê naxin tenê yanî xwe li ser meruha meruhê ê hundira xwe pê diqedînin. Yanî heta ku ew ava bîra yanî mukeyîfa jî naşixulîne zinar. Ji ber çi? Ji ber nispa kilsê de ew pûşê ê mukeyîfê avê ew pûşê anê jî 10 roja de giş dibe kils û û xera dibe. Bi rastî yanî dikarim bêjim bi giştî yanî bajarê Hesekê di vê germahanê de krîzek mezin di derbas dibe di kêmaniya avê de. Yanî ez dikarim bêjim bi giştî yanî bedîl ji ji dezgeha Elok re heta an hatin ney. Ev halatê ku çê dibin bi alîkariya van dezgeha ê xêrxwazî tenê haletek îsafî ye. Yanî gelekî hindik e. Wê nikaribin yanî çareseriya yanî vê krîza hanê çareser bikin zinar. Baş e dara tu bijê hela bedîl nîne. Yanî hemû kesek xelkê Hesekê nikare sîtêrê avê bikirê ew perê ku heftiyane ye çi mehane ye dê avê. Yanî rewşa xelkê niha di çi rewşekê de ye daxwaza xelkê çi ye ji ber çi çareserî jê re nadîtin heta weke niha ew aliyê ku rêveberiya wî bajarî dike yanî rê ku hawarçûnê înqazî ji rewşê re heta ku xelk bikaribe vê kêşê derbas bike. Çi pêngav hatine avêtin heta weke niha çi hatiye kirin? Yanî nerîn hene nerîn gelek nerîn diyar dibin li bajar inu meselen inu ge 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 bîrekê bikolin li Tilibrak bikolin. Bi rastî Tilibrak ava wê yanî heta astekê baş e şêrîn e. 25 kîlometr dûrî bajarê Hesekê ye. Ê bi rastî û bes yanî heta anha ev ê berpirsiyar yanî ji xwe nekirine kar, ji xwe nekirine kar ku avê bînin. Wekî yanî meselak siyasî tê de heye. Dikarim bêjim yanî bedîl jêr nedîtin. Ema nisbetî bedîl em bibêjin ana ew bîrê gol hemê kolan 15 kîlometr dûrî bajarê Hesekê bi rastî ew jî ava wê nayê vexwarin. Yanî nebûyê nebûyê bedîl ji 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 dezgeha Elok. Wekî din Bi rastî wek îro du roj yanî ev nirxê dolar yanî dor 150 wereqe hat ser ev jî yanî aloziyek bêhtir girantir kir ser xelkên bajarê Hesekê her wiha kirîn û firotin jî yanî alozî ketê dê. Bi giştî bi giştî yanî rewşa xelkên bajarê Hesekê yanî xerab e ez nabêjim yanî çend hebê ku dolemend belkî karibin avê bikirin ew jî divê yanî mehê heta 50 hezarî avê her meh bikirin ji 50 heya sedî bikirin avê heta ku karibin xwe pê bikin ê kesê belengaz bi rastî wê nikaribi yanî ratibê wî di 300 hezar bi nika wê nikaribi 100 hezarî li avê bide zinar. Başe dare ew sîtêrên ku avê ji xelkê re tênin heta çi radeyekê pabendî rênmayiyên tenduristî ne yanî ew ava waya ku tê vexwarin paqij in ew sîtê lê waya yan ne bi çi rengî çavdêrî ser wa tê kirin ew sîtêr avê ji ku dagirin yanî dema ku avê tênin av ji sîtêra re heye ku were bifiroşê xelkê lê av ji bo xelkê were veguhastinî ne bi her şêweyekî bê. Ana zinar di bîr tenê hene Yanî ava wan ji vexwarinê re dibe yek li ser riya Til Temir e li gundê Şemoka ya din dikeve şerqî Hesekê, şerqî Çiyayê Kewke jêr bên gundê Nefaşa. Ev her du bîr tenê durist in ku av ji vexwarina Hesekê re belav bibe. Lê dikarim bêjim yanî gava ku ez me li ser van her du bîra çêdibe hêjmarek pir Têrên avê li ser van her du bîra dirawestin bendî dorê dimînin. Hinek ji wan bi rastî yanî diherin ji cêderên din avê tînin. Ewana jî dikarim bêjim ji hemê bêhtirîn ji ava hemê tînin. Ew ava hemê jî nisbat kilsê tê de heye. Yanî helbet wê wê yanî zor be li ser tadêl tendustiya xelkê bike ji xwe yanî ez dikarim bêjim yanî rojane hêjmarek di yanî vediguhêzin nexweşxana a netewî li bajarê Hesekê bi sedema em bibêjin îshalê navêşê ev nexweşiya navêşê ew sedema wê a yekemîn ji wê nisba kilsê ku di nav wê avê de heye zinar. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo ji bajarê Hesekê ku tu min re bûyî gelek spas.